Ger dê hebûwa me îttîfaqek, vêk ra bikira me înqiyadek, Rom û Ereb û Ecem bi temamî hemiyan ji me ra dikir xulamî. Tekmîlî dikir me dîn Dema meriv û dewlet. berê xwe dide Galeriya Hunerê ya Weqfa Îsmaîl Beşîkçî. Ehmedê Xanî beriya 350 sal ewil bi vîdeo arta ku bi jîrahiya çêkirî hatiye çêkirin. Bi dengê nivîskar Necat Zivingî ji Mem û Zîna xwe helbesta xwe ya li ser tifaqa Kurdan bang li me dike. Pêşangeha multîdîsîplîner ya bi navê Xanî ku li ser alim, nivîskar û feylesofê mezin ê Kurdan Ehmedê Xanî hatiye amadekirin, ji aliyê hunermend û derhênerê Kurd Taylan Mîntaş ve di şeşê Gulanê de li Stenbolê li Weqfa Îsmaîl Beşîkçî bi bernameyekî hate vekirin. Hunermendê Qersî Taylan Mîntaş yekem kes e ku li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê derbarê Ehmedê Xanî de ji dîsîplînên cuda yên wek peyker, wêneyên xêzkirî, tabloyên hunera hevçax, nexş û dîjîtal pêşangehekî ku ji 20 berheman pêk tê amade kiriye. Dîrokê de wekî milet hemû mezinê wan û fîlozofê wan bigir ê wan hemû gi ji peyker û ji wêna tên naskirin û min ji xwest vê tiştê de em wekî mînakekî bikin. Cara yekem e û ser navê mezinekî Kurd e ji Stenbolê wekî Ehmedê Xanî û me pêşengehek vekir. Min xwest yanî Ehmedê Xanî ji wekî zanî navê pêşengeha me jî Xanî ye. Me xwest wekî Ehmedê Xanî ji bo zimanê Kurda xanî ke. Rastî jî zimanê Kurda parastî û me jî xwest yanî wekî navê pêşengeha me jî Xanî bi û navê wî yê duyemînê jî û bajarê wî yê kal û bavayê jî Xanî. Terasa Weqfa Îsmaîl Beşîkçî ku heta niha mazûvanî li gelek panel, konferans, gotûbêj û çalakiyên cuda dikir, cara ewil e ku wek galeriyeke hunerî mazûvanî li pêşangeha Xanî dike. Qasî ku ez dizanim derbarê Ehmedê Xanî de li Stenbolê cara pêşî pêşangeheke bi vî rengî ku tê de hem peyker hene, hem tablo hene, hem xebatên modern hene û hem jî vîdeo artek heye. Em dikarin bêjin yekem pêşangeha herî berfireh ya derbarê Xanî de ye li Stenbolê. Girîngiya vê xebatê yek jî ev e ez dikarim bêjim û eleqeya xelkê baş e tebî xelk tên dibînin. Xwe tê de dibînin. Ev jî beşa bi navê Peyamekî ji bo Xanî ye. Serdêrên pêşangehê dikarin derbarê Ehmedê Xanî de ku wek damezrênerê fikra netewperweriya Kurd û Kurdistanê tê zanîn, fikr û ramanên xwe binivîsin. Her wiha di çarçoveya pêşangehê de derbarê jiyan, berhem û fikrên Ehmedê Xanî de sê panel jî hatin çêkirin. Hunermend Mîntaşê ku di qadên cuda yên hunera hevçax de berheman diafirîne, piştî amadehiya du salan sêyemîn pêşangeha xwe ya şexsî bi derfetên xwe vedike. Ew dixwaze ku wek berdewamiya pêşangeha Xanî derbarê şair, nivîskar û edîbên Kurdan yên wek Melayê Cizîrî û Feqiyê Teyran de rêze pêşangehên têkil çêbike. Pêşangeha Xanî ku pêşî li Stenbolê li Weqfa Îsmaîl Beşîkçî hat pêşandan, wê di rojên bê de berê xwe bide Bazîda ku gora Ehmedê Xanî lê ye. Wê piştê Bazîdê jî rêwîtiya pêşangeha Xanî li Amed û Hewlêrê berdewam bike. Omer Sönmez, Rûdaw, Stenbol.